Bismillahirrahmanirrahim. Erê te hizra xwe carekê kiriye ehlê biheştê çend sef in û çendiş ummeta pêxemberî ne aleyhî selatu wesselam. Dê bêjim te, heger tu çi şirîka bo Xwedê Teala çênekî û tu ji ummeta pêxemberî bî aleyhî selatu wesselam, tu dê bî êk ji wan kesa biçiye di van sefê tenê de ku sefê ehlê biheştê ne. Pêxember aleyhî selatu wesselam dibêjit ehlul cenneti uşrûne ve mi'etu seffin. Bêjit hindî ke ehlê biheştê ne 120 rêz in, 120 sef in. Dîvda dibêjit themanûne minha min hâzihil ummetî. Subhanallah. Bêjit 80 sef ji van rêzê tenê ev ê di biheştê ji ummeta pêxemberî ne aleyhî selatu wesselam. Dîvda dibêjit ve erbeûne min saîlil umemî. Û çilê dî ji hemî ummetê dî ne. Yani safet ehlê biheştê 120 in. 80 wana ji ummeta pêxemberî ne aleyhî selatu wesselam çilê dî ummeta dî ne. Her wekî İmam Tirmizî texrîc kirî. Vêca heger tu kesek bî çi şirîka bo Xwedê Teala çênekî he û ummeta pêxemberî da bî aleyhî selatu wesselam bizane tu dê bî êkiş ehlê vê sefa hene. Sehkê bû çi Xwedê Teala dibêjit La tec'al ma'allahi ilahen axara feteq'ude mezmûmen mexzûla. Bêjit tu çi şirîka li gel Xwedê Teala çêneke. Çunkî gel gava te şirîk li gel Xwedê Teala çêkir, ev e feydê te êdî nayê te kirinê. Bû çi? Çunkî te terka Xwedê Teala kir, tu çûyî te îbadetê êkedî kir. Bû nimûne sehke vê klîpa henê. Yê ser çalebka çit bo qebriyê çite sucdê. Erê baş e ma ev e ne şirk e? Belê. Vêca însanê şirkê bikit bo Xwedê Teala biçit ser qebra bi çalebka duaş qebra bikit, feydî wî nayê dikirinê. Her wekî Xwedê Teala dibêjit feteq'ude mezmûmen mexzûla. Yani tu dê şehmizar bî. Çi kes serkeftina te nadite ji layê Xwedê Teala ve. Serkeftin bû te nîne her berdewam dê şehmizar û rîrej bî. Yani çi serkeftin bû te nîne dinya axiretê de tu ê şehmizar bî. Bû çi? Çunkî te şirk bi Xwedê Teala kir. Vêca heger tu te bivê tu bibî êkiş vê sefa henê ji van 80 sefa ji ehlê biheştê ji vê ummetê şirîka bo Xwedê Teala çêneke. Şirîka bo Xwedê Teala çêneke. Sehkê çend ji bisirmana hene evrûke ha îbadetê qebrî dikin. Ma dê qebir çi kit bû te? Ca ji ber hindê tu îbadetê Xwedê Teala tenê bike, perestina Xwedê Teala bi tenê bike, ev e serkeftina mezin yê tê de. Serkeftin ya mezin tê de. Sehke yekê ji vê klîpê tenê çawa xwe kirî şêx alem ser çalebka dibû çine secdê. Ê heve nabit heger tu van kara bikî tu nabî ji wan mirovê tenê ev mirovê dibine ehlê vê sefê. Ev sefa henê ummeta tewhîdê ye. Ummeta pêxemberî aleyhî selatu wesselam ew ummete ye ewa şirîka bo Xwedê Teala çênekir. He? Ev rûke jinkek dibînî Xwedê Teala eyalek nedayê dê rabit çi hinde patê keskê bi xwe vekir. Çi duaş qebrekê kir kaşwê ve dê tiştekê bû kir. Ji Xwedê bitirse. Xwe ji van mirova neke û dua ji van mirova neke. We neke tu biçî ser qebrê van mirova. Çikî ev e çi nakin bû te? Tu bû çî hewarê xwe nagehînî Xwedê Teala. Ca hişyarî van karê tenê bin. Bibe ji ummeta pêxemberî aleyhî selatu wesselam çi şirîka bo Xwedê Teala çêneke da tu serkeftin û serferaziyê bi destê xwe ve bînî.